Kampa Zaterî li ser sînorê Urdun û Sûriye ye û raportên dawî didin zanîn bûye mal ji bo 80,000 penaberin Sûrî. Lîstikvanê ku li naverastê dilîze, zarokên penaberin Sûrî dît û wêne digel wan girtin. Wî her wisa lîska futbolê digel wan kir li ser yarîgeha futbolê bi navê Norway Football Field an ku yarîgeha futbolê ya Nerwîc. Ev nav lê hate kirin piştî rêxistina futbolê ya Nerwîcî û hikûmeta wê alîkariya kampa Zaterî kir. ونحن نسعد فيه. Em keyfxweşîn ew hate vêrê. Em ji lîska wî hez dikin. Ew hate vêrê da me bibînît û digel me bilîze. Ew lîstikvanekî az bilind e. Lîstikvanê 27 salî top û kulav dan zaroka. Li aliyê din keçên kampê jî derfet heye fêrî lîska futbolê bin. Xalî El Xefarî keçan fêrî futbolê dike. Ew dide zanîn ku lîska futbolê jiyana keçên kampa Zaterî guhertiye. ما عندهم اي فكره عن كره القدم ولا اي Van keçan çi agahî li ser lîska futbolê nebû. Li Sûriyê keç şarezayî futbolê nîne. Lê li vê kampê pêşketinek heye û em dibînîn ku keç zêdetir bi futbolê keyfxweş in. هوايتي كرة قدم. Ez gelek ji futbolê hez dikim. Hêviya min ew e ez tê de bihêz bibim. Spasiya rahênerên xwe dikim yên ku min fêrî futbolê dikin. Hêjayê gotinê ku Ozil hatibû dawetkirin bo seredana kampa Zaterî ji aliyê birêveberê rêxistina futbolê ya Urdun û her wisa berbijarê berê yê serokatiya FIFA Mîr Elî bin El Husên. Revîn Doskî, Dengê Amerîka.